Enstitüya Kurdiya İstanbul'ê 18 Nîsan 1992 ji aliyê Rojnamevan Musa Anter, nivîskar Feqih Hüseyin Sarnıç, civaknas İsmail Beşik ji di nav de û gelek rewşenbîrên dinên Kurd ve hat damezrandin. Enstitû saziya yêkane ku li ser ziman, çand û wêjeya Kurdî lêkolîn dikirin û zêdetirî şêstî berhem hatin çapkirin. Lê piştî hevildana darbeyê ya li Tirkiyê 21 Tirmaha 2016 rewşa awarta hatibû îlankirin. Pişt re jî gelek sazî, dezgeh û komeleyên Kurdan hatibûn girtin. Enstitûya Kurdiya İstanbulê jî yek ji van saziyan e. Enstitû bi biryarnameyekî desthilata kanûnê 3 Çila 2016 de hat girtin. Her wiha piştî 2 salan lêpirsîn ji bo enstitûyê hat vekirin. Serokê berê Enstitûya Kurdiya İstanbulê û Zimanzan Samîtan pêvajoya girtina enstitûyê di şokokî dibîne û behsa serdegirtina wî çaxî dike. 2016 da hêzên devletê şeva nîvê şevê yani avêtin sersaziyê deriyê wê şikandin û tiştê di hundirê da tiştê jê hinek tiştê navê neqandin û birin. Dema ku ev tişt kirin jî ne nerê saziyê hebû ne parêzerê wê hebû. Dîsa tan anî ziman ku ev lêpirsîn ji bê bingeh hatiye vekirin û li ser vê yekê jî wiha anî ziman. Piştî bi salan em bêjin ku sazî hate girtinê piştî bi salan derbarê saziyê da lêpirsîn hat destpêkirinê û ji bo wekê em bêjin rêveberên saziyê çi ye esil çi ye dek 20 kes gazî îfadeyê kirin û meşru îfadeya xwe da tiştê hincetê ku ser ew dikin hinek kitêb û weşan di saziyê de hatine desteserkirin li gorî angaj de var li gorî îdaya wan ji ber ku em nizanin çi birine çawa birine dema ku ew ketin hundir em ne li wê bûn nûnerê me jî parêzerê me jî li wê bû. Qala hinek pirtûka dikin ku yani her pirtûkxaneyê de dibe ku heberin bêjin yani pirtûkên salê nû de hatin çapkirin em bêjin pirtûkên Abdullah Öcalan nizamiyê ew ên bijim azadiya welat û nizam kovara rewşen û tiştê bi vî rengî ne. Tan herî dawî anî ziman ku Enstitûya Kurdî saziyek sivîl û demokratîk e û tu têkiliyên wê bi rêxistinên terorê re tune ye. Membotanî, Deng Amerîka, İstanbul.